Amuzadiyan Çon bi cedvelim Yar gerdin berzi Amuzagiyan Her deram deram dılım elerzi Amuzagiyan Çon bi cedvelim yar gerdin berzi Amuzagiyan Her deram deram dılım elerzi Amuzagiyan Çon bi cedvelim yar gerdin berzi Amuzagiyan Amuza tu bana berzi Amuza tu bu min ferzi Amuza taqabulakem Nazani feki dalakem. Belê guhdarê me pirsa me ya girêdayî vê stranê hunermenda ku vê stranê distirê hunermendeke operaliyê ji Rojavayê Kurdistanê. Gelo navê vê hunermendê çi ye? Belê guhdarê me hûn dikarin bersiva durust bêjin ser hejmara telîfonê 429 566 yan jî hûn nameyekê bişînin ser rûpela me yê Facebook bi navê Hêvî FM hûn bersiva xwe yê rast tê de bidin xuyanîkirin. Xurçam xwên Xurçam xwên Tu yê pir dercan Amuzagiyan Nasibim şine. Belê guhdarê me bi me re yê li stûdyo Înas û Rojda Zoya kam ji war bêjin bi xêr hatina we dikin. Ser çava hatine. Înas tu bi xêr hatiye? Rojda tu jî bi xêr hatiye? Elhamdulillah serçava. Belê guhdarê me Înas roja pêncşemê me ji we re got ku ew bi ser ketiye di bersiva ku di heyva Eylûnê de pirsên ku di heyva Eylûnê dihat pirskirin Înas hejmara têkiliyê wê bi me re gelekî mezin bûn. Ji bo vê yekê ew bi ser ket. Pîroz be Înas. Belê Înas em dixwazin ji te bipirsin dema ku me ev pirsên han dikirin te bersiv çawa nas dikir? Tu vedigeriya tu meracean, te ji keskî dipirsî yan te ji xwe ve nas dikir? Xwedê hinek ji wan min ez min zanîbûn û dayika min jî gelekî arîm kir. Belê tu vedigeriya kitêbê ya înternêta? Înternêt. Înternêt belê pîroz bi careke din. Sağ bî. Lê hinkî her timî Rojda bi te re yî cîrana te yî hevala te yî me xwest em wê jî bikin mêvan tu bi xêr hatiye Rojda. Ehlen sehlen Zeyad. Belê çi hestê te bû dema ku Înas bi ser ket şiûrê te çi bû? Xwedê gelekî kêfxweş bûm hevala min ew kir ê xweha min e jî ez bê xwe im ew xweha min e. Belê. Belê Zoya ez dixwazim vê pirsê ji Înas jî bikim hestê xwe ji me re Şiûrê xwe. Xwedê şiûrekî gelekî xweş e û yanî wilo yek bi radya bi piştexilê û bi rebhê û yek seqafeta kurdî zanibê gelekî qenc e û em pêvî ne yanî her dem em bi ser kurd bi ser kevin. Belê guhdarê me em carek din li we vegeriyan spêdeya Hêvî FM bi we re berdewam e ta saet 11. Belê Zoya ez dixwazim pirsekê dijî Înas bikim. Înas tu goşeyên din hin di spêdeya Hêvî FM bêhtir nêzîkî dilê te ne? Ya moda gelekî kêfa min gelekî jêr tê û wilo yanî melumatin bi rastî gelekî xweş saeta te xweş gelekî Zoya. Ya te xweştir Înas. Rojda tu çi diecibîne ji bilî moda û pêşbirkê? Bi rastî ew ecayibê dinya ya seyran dibê jî gelekî xweş No exbarê ji nûçeyên ji dinyayê yan jî ji cîhanê. Gelekî xweş ew jî. Belê. Yek tiştê yek nizanî bê yek zanî bê. Belê. Te pêşniyarê wextî rehetê we hene hûn dixwazin tişna em tevlî feqeratê xwe bikin. Hûn û guhdarê me jî karin ji me re bêjin ana hûn amade ne. Tiştên hûn dixwazin em tevlî nav feqeratê xwe yê sibêdeya hêvî bikin. Tiştek di bala we de heye? Xwedê Ebraç. Ebraç. Ebraç dixwazin Ebraç. Belê înşallah me vê pêşniyarê wek bêje Blinken rêvebiriye ew wê kabê çi biryarê bistînin. Belê Înas em careke din pîrozbahiya te dikin û hewl bid got gelek derbên dijî lê xij bo heyva bê jî ti jî bi ser kev û roj da ti jî. İnşallah. Û her kesê got bi ser neketin em bi hêvî ne got hewl bidin û telîfonê ji me re lêxin û peywendiyê bi me re bikin û bersiva dirust ji me re bêjin. Belê Înas û Rojda hûn bersiva îro zanin ya hunermend? Niza wallah. Nizam ez kirî bes ez navê nizan. Erê wallah. Hûn li malê bana wenê zanî. Hûn li malê bana wenê tîsalatê xwe kirbana. Belê guhdarê me wê Înas û Rojda bi me re bin kesê bixwaze têkiliyê bi wan re bike pîrozbahiya wan bike ew bi me re amade ne li stîdyo. Hûn dikarin di riya hejmara telîfonê 429 566 hûn telîfonê ji me re lêxin her wiha hûn bersiva pêşbirkê jî bidin. Belê guhdarê me telîfoneke bi me re heye. Elo, siba te bi xêr? Tu çawa yî? Ser çava, tu sax bî, tu çawa yî? Sax be. Serdar were ez gavan îştexlîm bersiv da bes min dixwest silav bime Înas û Rojda. Belê kerem bik. Ser xêrê bê. Tu sax be. Çawa yî Serdar? Baş im tu sax be. Çawa yî Înas? Wala elhamdulillah tu sax be. Rewşa te çawa ya? Xwedê elhamdulillah tu sax be. Ser xêrê bê. Wey tu sax be Robî. Û inşallah jiyana te tev serkeftin bin. Tu sax be. Serdar tu çawa yî? Ez elhamdulillah tu baş im tu baş bê. Rastî spasiya dengê hêvî dikin ser yanî ev koşa heya pêşbirkê ne bes tê de birobhin yanî lê tiştekî seqafeta me bêhtir zêde bû di aliyê kurdî de yanî malûmatê me zêde bûne. Bi hemû jî ez bêjim yê got dengê hêvî guhdar dikir hemû jî bi ser ketine ne bes înas wê ji me bêhtir belkî Di vê mijarê de bêhtir cawibandin bersiv didan bes yê me hemû jî dibînim serkeftineke ku me malûmatê me standî bes in yanî ew ji me re bes bûn yanî hemû tişt ne bes in tu birov heye bes malûmatê ku gihayî me ez dibêjim ew jî serkeftinek bû ji bo me ku em va malûmatê ku gihayî me em yanî pê seqafeta me zêde bû malûmatê me zêde bûn bêhtir ser Seqafeta kurdî wana. Belê. Spas ser telefona te Serdar. Spas ji we re jî. Spas xweş. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e û her wiha pêşbirka me jî bo re berdewam e ta saet 11 hûn karin têkiliyê bi me re bikin ser jimara telefona me 429 566 yan jî hûn nameyekê bişînin ser rûpela me yê Facebook bi navê Hêvî FM hûn bersiva dirust tê de pêşkêş bikin. Belê Înas me carek divegerin cem te. Em dixwazin tu ji guhdara re bêje te çi dixwîne, temenê te çi qeyse yê, bi çekî di ser xwe biaxive. Xwedê temenê min 1999 mewalîdê min û ez hetam sefê yazdeha me. و ez dim dixwin dubirana. Belê. A û maşî tîne. A herî giring ev e. û Belê roj da te? Belê em emrê min 19 salî me û ez ji Meyselûnim hevala Înas e û min bekalorya xilas kiriye haliya ez li malê me. Belê. Belê ez xwenda xwe min nekemilandiye û ez wehîdim ez û sê birane. Aha. Telîfoneke me re Hesan? Alo. Alo. Siba te bixêr. Siba we jî bixêr hûn çawa ne? Sax bi Rebî çawa yî mamoste? Gelekî spas dikim saeta we xweş ser vî bernamejî. Ser çava mamoste Îmed Darî bi me re ser telîfonê ser çava. Belê ez bersiva we bidim. Kerem bik. Mizgîn Tahir. Belê. Û rêz û silav ji we re. Belê û te strana dirêzê diyarî kî dike? Ez diyarî kesê gi ana di hêvî di rûniştî gişa dikim. Belê Înas îro bi me re yê pêşbirka Hêvî FM ew bi ser ket. Belê pîroz be. Belê spas ji ber bêje. Gelek spas dikim. Belê. Ji xwe ev cihê kêfxweşiyê bi rastî wilo yanî keçik wilo bi vî temenî di û ev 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 melûmat li cem hebin gelekî xweş e. Çawa yî mamoste? Gelekî spas dikim. Sax be, tu çawa yî? Baş im, sax be. Rewşa te çawa ye? Walla em baş in. Hûn baş bin, em jî baş in. Saet xweş ser vê telefona te Rêz spas. û silav ji we re. Belê saet xweş mamoste Îmad. Ser çava. Ser çava. Belê Înas dixwazim pirsekê ji te bikim. Dema tu roj da hûn diaxivin, hûn diyariya çînin ji her kesê weke bavê Fehed, dibistan, Serdar, Îman hûn ji hev dûr dişînin. Gelo hûn hevdû nas dikin di jiyanê de yan jî hew di riya hêvî ro hevdû nas kiriye? Xwedê riya ser hêvî re bi rastî me dibistan min sûretê dîtibû bi rastî bavê Fehed wilo. Belê. Û Serdar na ez mesûlê îttîhadê ez wî nas dikim. Belê. Û Îman ji xwe xaltika min e. Wî sira û jêr e. Belê ji bo wilo dengê we nêzîkî hev. Bes tu roj de gelekî ez dixerbitim di navbera dengê we de beno nehe malbatekê nijî. Belê. Lê insan şik ji ba Xwedê yî qey. Belê. Ez diyarî çiyekê li me guhdar dike û diyarî dibistan bavê Fehed ez hêvî me hemû mer biştexilin. Belê yella hewl bidin hûn bi îna sir biaxivin hûn pîrozbahiya wê bikin ser serkeftina wê. Em li hêviya telîfonê we ne. Ana em ê herin stranekê ku guhdar bikin ser daxwaziya Înas û Roj de. Ez diyarî we dikim, diyarî hemû guhdara dikim. Ez jî diyarî hemû guhdara dikim û ez diyarî we jî dikim. Spas. Mamoste Hesen jî. Belê spas. Gewrî tijî dihoke bejî jara bihoke lêv şîrînê şima moke barzorê we xejoke. Gewrê gewrê gewrê.